Rojên eynî bo pitirya welatiyên Başûrê Kurdistanê bihên vedane. Lê bo vî kirêkarî ne dîr û ne nêzîk ageh ji bihênvedan û cejna xwe nîne û li benda peydakirina pariyê rojê ye. Lê ew çîroka girtina çend kirêkaran beriya vê rojê vedigerît. Ev çûn dev hevalê me wa gosîm hey û nê deynin. Ê min nizan tecawîz e. Em min nizan hevalê me. Hevalê me pêr çûn niha û girtin xistine sijnê de. Got çû dewam çû ma heta lehdê. Em çûn gel zarokî got ma lehdê got dewa got bernadin. Nizanîbû niha niha di hepsê de ne. 20 hezara çûbûn. Seharê heta êvarê û wa di sijnê de ye heta niha. Wê bimîne heta lehdê. Ya ji xwarina vê parça şirînahiyê şirîntir bo vî kirêkarî, ew kesê xudankar e yê ku kiriya rojê dikete di berîkê de. Ez xelkê Şingalê ma, ez têm vêre şûl dikim, xwedê hindek roja şûl heye, hindek roja şûl nîne. Ez ji Evrîk, ez ji Zawîta tême vêrê, rojina kiriya min nîne diçim malê. Û aîletekî kamil panzdeh 20 nefer me vana, ez rojê têm panzdeh hezara 20 hezara şûl dikim bo mala xwe dibim. Hindek roja şûl heye, hindek roja şûl nîne. Vêca hêvî dikim hûn rayekê bo me bikin. Findaqeke serî ye, findaq bên vêrê binivin findaq nîne. Em li ser van şari'an hindek cara bi şev dimînin bi Xwedê wekîl e. Gileyî û skalayên kirêkaran gelek in, taybet yên Kurdên Rojava, lê sendîkayê jî daxwaziyek ji xwedankaran heye. Hemî ew in ku çine karî xelkek parê to nadetê. Dê çîn bêjînê dibêjin wanê silfa min nehatiye miqawil dibêjî nan kompanya dibêjin nizanim û bi karê kêm bî ez daxwazê ji xudankara û kompanya û kargeha dikem. Ev kirêkarê çîte karî wî çi peywendî bi budcê û nesiriyê û fvf nîne. Bi hatina jimareyeka êkcara zûra awaran bo Duhokê, kirêkar zêde bûyne, kar kêm bûye. Lew kiriya rojaneya wan pêdawîstiyên wan yên giring ên rojê peyda naket. Kirêkar dibêjin ew qeyrana darayîya Başûrê Kurdistanê kevtiye tê de zerermendên êkê ew in. Lew ew roja kar bi dest nekevît, kiriya taksiyê jî di berîkê de nîne. Li wî demî baştirîn û xweştirîn cih bo nivistina wan e, dibîte ser cadeyan. Ubeyd Reşavayî Rûdaw, Duhok.